Ez bala we dikişînim ser nûçeyeke bilez pkk daxuyaniya xwe belav kiriye. Pkk kongreya xwe ya duwazdemîn bi serkeftî pêk aniye. Li gorî ku di daxuyaniyê de gotiye, dibêje kongreya duwazdemîn ya pkk di navbera 5 heta 7 gulanê de li herêmên parastinê yên medyayî bi rengekî serkeftî hatiye lidarxistin. Kongre bi beşdariya Nûnerên ku hemû qadên kar nûratiyê dikin li du qadên cuda hate pêkanîn. Kongreya duwazdemîn ya pkk li ser banga Rêber Abdullah Ocalan li hev kom bû. Kongreyê di serî de Rêber Apo bi hesret û hurmet silav kir. Her wiha pêşniyazên Rêber Abdullah Ocalan yên ku ji bo kongreyê xwend û nirxand. Her wiha rapora kurt ya Komîteya Navendî ya pkk jî Li kongreyê hate xwendin û nîqaşkirin. Di vê çarçoveyê de kongreya duwazdemîn ya pkk li ser bingeha banga Rêber Apo girêdayî karên pkk biryarên giring yên dîrokî wergirtiye. Kongreya duwazdemîn ya pkk ku di meha şehîdên meha Gulanê de pêk hatiye, şehîdên lehengê tekoşîna dîrokî ya 52 salan bi rêz, hurmet, hezkirin û minet bi bîr aniye. Bang li gelê me yê welatparêz û hêzên sosyalîst demokrat hemûyan kiriye ku bi rengekî rast xwedî li şehîdên me û hemû nirxên demokratîk û neteweyî yê tekoşîna mezin ya 52 salan derkevin, bijîn û bidin jiyanê jî. Kongreya duwazdemîn ya pkk Şehîd Sirî Sureya Onder bi hurmet û minet bi bîr anî ku di amadekariyê de Yek ji wan kesayetiyan bûye ku kedeke mezin daye ji bo serxistina armanca civaka demokratîk û aştiyê ya vî mirovê hêja ku 12 salan hevrêtî ji Rêber Apo re kiriye, bang li her kesî kir ku bi hevkarî bixebitin. Encamên Kongreya duwazdemîn ya pkk û agahî û belgeyên berfireh yên li ser biryarên hatine wergirtin, piştî ku encamên li du qadên cuda kire yek, wê di demeke gelekî nêz de bi raya giştî re bê parvekirin. Li ser van bingehan di şexsê şehîdê me yê mezin û yê yekemîn hevrê Hakî Karar, em şehîdên leheng hemûyan careke din bi hurmet û minet bi bîr tînin. Em bang li gelê xwe yê welatparêz û dostên xwe yên demokratîk dikin ku li her qadê şehîdên me yên leheng bi bîr bînin û tekoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hîn bêhtir bilind bikin. Şehîd namirin, bijî Rêber Apo. Ev daxuyaniya Dîwana Kongreya Duwazdemîn ya pkk ye ku min deq û tekista wê daxuyaniya hemû ji we re xwend. Ez careke din jî dubare dikim. Ev yanî tekista ku di daxuyaniya Dîwana Kongreya Duwazdemîn ya pkk de hatiye ku bi vî rengî ye.